Hene tiştê ku me li hev dikiriye. Yek meselê ê yanî şehadên bawernameyên ê dibistanên ê rêveberiya xweser. Evana me li hev kirî ku musadeqet ser çêdibe. Heta yanî şerع bi xwe vê dibê her carê viya gotiye. Gotiye eva mewduekî yanî mijarekî ku nîqaş tê de nabe. Hatiye erêkirin. Pêwîst e yanî pêk were. Yanî aliyê ku heta bi niha yanî ger siyasî ye wisa derengî dixînin. Em hêvî dikin ne wisa be. Em hêvî dikin mijar ne siyasî bê ku derengî xistina musadeqa li ser bawernameyan. Çima? Ji ber mesela ewna çawa hatin ser desthilatê, di dema herî nêz de biryara herî destpêkê derxistin musadeqa ser şehadên bawernameyên xwendekarên Idlib wê dewrûberî Idlibê. Destpêkê ev ev biryar derxistin. Ger wisa bê ew jî xwendekarên Sûrî ne, ev jî ê ku li dibistanên rêveberiya xweser xwendine, ev jî xwendekarên Sûrî ne lê Kurd in. Xwendin girê yanî girêdana xwendinê bi siyasetê ve ji xwe pêşeroja vê welatî tevî ber bi wendabûnê ve dibe.